Zimgara revranat goştni ve rojek zarê zehşina goşt. Duayekîn wan ya Rabbim te axir îna yo mêman bişre îna mêman ke erciyê axa yo ziyafet bid ez mirda xwe goşt bêr. Çend roj bênatira şin şex yon bin mêmanê axê. Axa venan xizmkar xwe van şexo me şoa kavir serab bibin goştîna weş sûrik bêr. Xizmkar şin kar derzan kavir mil terekên plastikên goştiyan kên sür kên zere tepsî bên sifridin ron. Şex yon ser sifra ruşan ro dest pêkên goşt gon çim xizmkar zo zere tepsî don eceb çanek goşt mirmanan. Şex vereke xêr don wan xêr don wir xizmkaran ek dehê tênik goşte dimin. Wan xor xwe wan înşallah şex û goştizînî wan û barê û wa barem bik. Şex binek bin rehet van loxma peyên sünnet a vina ezîn di loxmê me nehê nîz bûêr hema sifir were de. Şex û ti parçe goşt dizgûn xizmkar wan eşî sifir were şin asta donarêkên zere tepsî hat dan were şex wan ergela name tu çi ta xizmkar wan name me farz o ez sünnet nîyo mêz me wer.